Belê temaşevanên hêja bêhtir em ê li ser nasnameya çekdarên ciwanên şoreşger rawestin. Me mêvandariya siyasetmedar û şirovekarê siyasî Birêz Abdurehman Gelo kiriye. Dem baş mamoste, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re şirove bikî. Çekdarên ciwanên şoreşger kî ne, karê çi karî dikin û plana çi planê bi encam didin û pêk tînin? Belê, spas ji bo xwendinê. Dixwazin bêjin ev dewletên li derveyî tadasyonên demokratîk yanî ev dewletên tek desthilatdar wekû Tirkiye, wekû Îran, wekû ev dewletên li derveyî teqalîdê demokratîk dewletên kûr di hundirê dewletan de hene. Yanî dewleta kûr di hundirê dewletê de hene. Ew dewleta kûr em dibînin li Tirkiya Ergenkon û heta îro jî ew Ergenkon girêdaye bi hin partiyên li hundirê Tirkiya. PKK wekû destek, wekû amraz ya dewleta kûr ya Tirkiya tê hejmar. Yanî ew jî wekî Ergenkon e. Heta li Îranê heresewî pasdaran bi derbî dewletê ne. Tê wextê ku em baş bala xwe bidinê, Îran wextê diçê Libnanê li dervî dewletê kar dike, di ne dewletê de kar dike, li Iraqê di ne dewletê de kar dike. Ew teqalîd, ew tradesyon yên ne dewletê yên ne fermî PKK wekû amraz di destên van dewletên dagîrkerên Kurdistanê de ew jî dewleta Kurd di hundirê PKK de çê dike. Yanî heger navê wê saziya jinê ye, heger navê wê şoreşgêr navê çi ne ev xwe ciwanên şoreşgêr çi nava li wan dike ew bi xwe amrazê amrazê nefermî ne yê yê desthilatdariya kûr yê ku li yê ku yanî ji bo PKK pê pê mesûldar nebe yanî bijî wela ne ez im ava xort in ava ciwan weka ku navê çi bayê ku gotî ciwanên şoreşger ne razî ne yanî yanî em ê li dijî wê bisekinin lê ne resmî ev hêzên Wek divê ne resmî ne fermî ew êdî karî bikin karê li dijakê. Berî niha jî me got û em ê dîsa bêjin mesela yekrêziya mala kurdî wê gelek astenga vînî ev ji wan astengan e. Ev asteng eva ku îro dibê eva ew karê ku hatî bî ew bûyera ku dibê û hatî wê ku dibê bê kirin pêşerojê jî wê tiştin bibin ev Ev karê dewletên dagîrkerên Kurdistanê ku naxwazin mala kurdî yekrêzî here serî, wê nehêlin, wê bi hemû hêzên xwe, bi hemû şiyan û îmkanatê xwe wê nehêlin mala kurdî wek divê yekrêz bibe. Lê heta îro belkî îro li Dêrezorê jî ne ku li aliyê wek dibê li hala kurdî an li aliyê kurdî tenê. Îro li Dêrezorê jî wek nakokî navbera Begara û Qesedê de çêbû. Yanî rejîm rejîm û Tirkiye û Îran wek dibê di astek bilind de dilivin û diherikin ji bo ev Ev yekrêzî û ev musalaha ku îro ku li ser tê wek dibê kar li ser dibê xeter e, ji wan re xeter e. Yanî tişta ku ji mala kurdî re em bêjin pêwîst e yan wê gavekê li pêş bavêjê ewana ji xwe re gelekî xeter dibînin. Wê ne tenê Belê. Belê. Birêz Abdurehman, kiryarên duh ku çekdarên ciwanên şoreşger pê re bûne, Çi nama şandin û ji kê re ew nama şandin? Ew nameya ew name name bi du renga tê xwendin. Yanî nameya pkk ye lê wextê ku em niha rajin pkk em ji xeleka pkk sê xelek in çar xelek in zîncîr e. Em rajin xeleka pkk em derxin ew nama dewletên dagîrker e ji bo miletê Kurd in û em nahêlin yekrêziya we her serî projeya azadîxwaziya netewa Kurd her serî. Yanî ew name ji dewletên dagîrker e bi destê pkk ye. PKK jî destê wê biçûk in ev alav yanî wekî dibê ev amraz û alav in deste dest in yan ne tiştekî em em divê ne li ser em divê ne li ser meselê ciwanên şoreşger bisekinin ew ciwanên şoreşger wekî niha rapora we jî amaje pê kir û baş şirove kir mesela me ne li cem ciwan e mesela me li gel PKK e li cem PKK û dewletên dagîrker e. Stratîjiya dewletên dagirkerên Kurdistanê hîn ji hev neketiye, hîn digere, hîn makîna wê digere, hîn dixwaze mumanaha proja netewî azadîxwaziya kurdî bike li deverê û dixwaze tune bike li deverê. Mamosta Abdurahman, belê xelk xelk pirsyar dikin ku eger Amerîka bixwaze di roj û şevekê de wê pkk li ji Rojavayê Kurdistanê ji nav bibe. Baş e madam Amerîka cidî ye ji bo danûstandinên kurdî kurdî bi ser kevin, çima wê yekê nake û pkk ji wê derê lingê pkk ji wê derê nabire yan jî ji nav nabe? Ev ev pirsa te wek dibê girîngiya wê heye. Em lê belkî Cara yekem e, cara yekem e ku berpirsê ragihandina Qesedê dibêje hinekî ehmeq yan jî mutehewir ev kar rabûne em ê yanî ew ê ew ew aliyê ragihandina Qesedê wextê ku tê vê vê teklîf dide vê lêdwanê dide ne ji ber xwe ve dibe di bin fisarekî de dibe yanî dibêje yanî wek dibê Qesedê weka cara din jî me got qesedê qeseda ku dixwazî musalehê bike ne razî ye ji Sûriyanên PKK wextê ku razî bana wextê ku razî bana Cemîl Bayik perre wê nedike nedigot ew her du gotinên ku Cemîl Bayik di ragihandinê de gotî navên PKK got û navê ciwanên şoreşger jî her du gotin li ser dîwêr hatin nivîsandin. Yanî li gorî telîmatê Cemîl Bayik herfî hatiye temsîlkirin. Lê wextê ku Mezlûm Ebdî razî bane wê berpirsiyarê ragihandina qesebê bersiva wî nedabane. Wê nebigotane wek divê em li dijî wê kiryarê ne û wê li dijî kiryarê nesekinîbane. Lê belkî Ew ew tecawuba Emerîkî ewa ku tu dixwazî belkî ne tewqîta wê ne gelek bê lê Emerîka wê Yanî tu mamoste Abdurahman tu dibêjî ragihandina Mistefa Balî ew berpirsê ragihandina Qesedê nameya Emerîkayê ji PKK'ê re. Ew di bin fişara Amerîka de ye û Amerîka destûrê nade Cemîl Bayik. Cemîl Bayik metlûb e, eslen metlûbê metlûbê wek dibê di bin navê terorê de hatiye xwestin. Belê. Em bên em bên Stratîjiya muwacihê yanî em çawa nabe em mesela musaliheyê yan yekrêziya gelê Kurd em jê bitirsin ji vê kiryarek wiha. Ew kiryar wê bibin û kiryarên din jî wê bibin. Weke min got niha li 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 Dêrezorê jî ji aliyê erebî jî kiryara dikin ji bo têkçûnê ji bo mesela neçûseriyê. Divê em hinekî berfirehtir bifikirin. Yanî stratîjiya muwaceheyê çi ye? Yanî merhele hinekî hesas e û nazik e. Çawa? Yanî stratîjiya muwaceheyê divê li dijî tehalûfa tirkî, îranî, rejîmên Iraqa şîemezheb. Ev tehalûf heta roja îro hê qaim e. Yanî tişta ku îro li Başûrê Kurdistanê divê îro Bi rîna mûçe û bûdceyê ew jî eynî yek parçe ye, cuzek ji vê pêlana ku îro li dijî kurdên Sûrî dibin. Yanî yanî dijmin ji hev parçe nebûye, mekîna wî ji hev mekîna gera dewletên dagîrker ji hev parçe nebûye. Heta niha hê bi hev re dişixulê. Belkî hinek zehmetî hinek carna dihetin û carna baş naşixulê lê heta niha tensîqê bi hev re dişixulin. Em wekû Kurd divê stratîjiya me li dijî menzûma ew aliya va dewletan bê bi hev re. PKK tenê edat e. PKK edata şuxulê van van dewletan e. Belê. Gelek spas. Eger belê berdewam be eger belê. Ez dixwazim bêjim. Îro Kurdistan bi cografya xwe ya siyasî li ser sînorê tehalifa Sefewî û Osmanî ye. Tenê cografya siyasî ya Kurdistanê karê li hember vê tehalifa li hember vê tehalifê bisekinî ew jî ji mesleha dewletên mu'tedil weke Siûdiye û dewletên Xelîcî û Misir û îro Yonan û Misir jî ketin tehalifekê de îro stratîjiya Kurdistanê gerek bikeve musalihekê bi erebên weset re, erebên lîberal re bigire û li hember vê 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 tehalifa Sefewî Osmanî bisekine ji ber tenê Kurdistan karê li hemberî van vê tehalifê bisekine ya ku li dijî teseluhatê milet û pêkhatên mentiqê ye. Belê. Gelek spas siyasetmedar û şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo gelek spas ji bo beşdarbûna te.